Her derê gerim, bittî û perwazim. Serbestî armanc e, bi mêranî xwedan e. Ji sehpa natirsin, xweş diçine zindanê. Serbestî armanc e, bi mêranî xwedan e. Ji sehpa natirsin, xweş diçine zindanê. Tev karker û cotkar bi textî kûristin. Welatparêzin em xwe berdane meydanê. Tev karker û cotkar bi textî kûristin. Welatparêzin em xwe berdane meydanê. Çavên me son xwarine ranazin. Çavên me son xwarine ranazin. Bi nalîn û axin dil bi kul û dev sazin. Di dîroka mirovayê de gelek çîrokên berxwedaniya gelên bindest a li hemberî pergala desthilatdariyan hene. Yek ji van çîrokan jî çîroka gelê Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî ye. Çîrokeke ku bê cîh û war bûn, tî û birçî bûn û gera wargeh bi wargeh di nava xwe de dihewîne. Rêwîtiya gelekî berxwedêr a bi êş ku ji botana rengîn dest pê dike, wargeha Mexmûrê şêre dibe rawestgeha herî dawî. Gelê botana rengîn bi çanda xwe û nirxên xwe yên civakî ji nû ve jiyanekê ava kir. Êş û şahiya xwe, xemgînî û kêfxweşiya xwe bi hev re jiyan kir. Carnan tasek ava xwe, carnan pariyek nanê xwe, carnan jî fikra xwe bi hev re parve kir. Bi parvekirina xwe civakek ji nû ve zindî bû, mezin bû. Bi pêşengiya jinê ya civakî, bi kedeke mezin jiyaneke bi wate ji nû ve hate hunandin. Gelekî ku di rêwîtiya xwe ya têkoşîna azadiyê de bi her cure tundî, kuştin û îşkenceyê re rû bi rû maye ye. Lê ruxmê vê jî ji bo hebûn û jiyaneke bi wate û bi rûmet ti carî dest ji têkoşîna xwe bernedaye. Jiyana xwe de her tim felsefeya Rêber Apo ji xwe re wek tarzê jiyanê esas girtin, nehiştiye ku civakî bûn birûxe, tune bibe. Ruxmê ambargo û dorpêça li ser wargehê jî fikir û ramanên Rêber Apo di jiyana gelê wargehê de bi ruh û can dibe. Girîngî dayîn û keda Rêber Apo ya bi salan bi sekna civaka Mexmûrê bersiva xwe dibîne. Li ser lêvên zarokên Mexmûrê berî peyva Diyê Bavo dirûşmeya Bijî Serok Apo heye. Ji heft salî heta 70 salî jin, ciwan, zarok wekî gel ji bo Rêber Apo her tim li ser lingan e û di nava çalekiyan de ne. Gelê wargehê dilsoziya xwe ya bi Rêber Apo re di pêvajoyên herî xeter de bi çalekiyên cur be cur anî ziman. Wekî gel, ji meşan bigire heta konên nobetê, ji çalekiya rojiya mirinê bigire heta çalekiya porjêkirinê, xwe bi ti awayî paşve nekişand. Herî dawî di çarçoveya pêngava ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de, di bîstê Tîrmeha 2023 an de bi awayekî dorveger çalekiya nû azad nabin, bi biryardarî û bi sekin û tevlîbûneke xurt berdewam dike. Evîna dilê min de tu ya bû Evîna dilê min de tu ya bû Destana jiyana min tu ya bû Destana jiyana min tu ya bû Destana jiyana min.